Selam aleykum, şeva we xweş, dema we xweş be, guhdarên ezîz û delal. Îşev jî hîkayeke ser gotinê bav û bapîra, ser gotinê mezinê me, bav û bapîrê me çi gotine, li ser gotinek wan em hîkayekê tînin. Çawa dibêjin bû kulîlka derê kaniyê, li ser viya hîkayekî heye, ya jî hinek hizr û xiyalê xwe çêdikin, dibêjin em ê îsal dey hev mêşina bikirin, ew mêşinê me wê bibe bihar, wê dey hev berxa bîne, wê berxê nêr bîne, em ê berxê nêr bifiroşin, em ê hiriya mêşinê xwe bifiroşin, şîrê wî, penêrî em ê bixwin û em ê deynê xwe yê mêşina bidin û mêşinê ji me re kar bimînin. Hizr û xiyalê wan wisa ye. Ya dewar wisa, ya ticaret wisa. Ya em ê tiştekî bikirin û em nafiroşin ana bira bimîne salik din, em ê bifiroşin, em ê kar bikin. Vana hizr û xiyalê xwe çêdikin, feqet Xweda jî tiştekî din çêdike. Ew nizanin ka Xweda wê çawa çêdike, wê çi bîne serê mirov. Guhdarên ezîz û berketî, guhdarên delal. Gotinê bav û bav û pêşiyê me, bapîrê me, kalkê me, mezinê me bi zêra nayên kirîn. Feqet em bê pere ji we re difiroşin. Em bê pere didin we, win jî di van bê perebûna ku em didin we ku pera bûye wê şîrîn biya. Wê hem guhê xwe bida yekê, wê hem pir bela bikira ji hevdû re, hem jî wê pir biecibanda. Û ne bela dikin û ne diecibînin û hema lê gudarî dikin û derbaz dibin û ne ji hev re parve dikin. Çima em vê xizmetê ji bo xatirê Xwedê û biratiyê em ji we re dikin, ji bo zimanê me wenda nebe, çima hûn ji hev re naşînin? Eva ecêb e, hûn hesûdiyê dikin ecêba. A dudiya, Youtuba min de Mela Mehfûz heye, 160 heb vîdeoyê min tê de ne. Mela Mehfûz Yazî kin bibin abone ji hev re bişînin. Bira bela bibin. Em çawa xêrê dikin bira ji destê we jî bê gelê guhdaran. Hesûdî xweş nîne, bikin. Zirara me tê de tune, a we tune, menfîeta me jî tune, a we jî tune. Menfîeta me we eva Xuda ye. Em vegerine hîkaya xwe. Zilamek hebû du keçê wî hebûn her du keçî berketî, bejinzirav, çavreş, bejinbilind, delal, ji dînê xwe hez dikirin û emrê bavê xwe dabûn. Bav ji a mezin re got keça min ka kerem ke here kaniyê law vê sibê ava sar ji me re bîne, cêrek avê bîne em ava sar bixwin. Ew çax eletrîk tune bû û sarinc jî tune bûn, sarinc yanî bûz dilavî nîbûn ji bo xatirê ku av bicemide. Serê siba ya jî berê êvara Keçê me, bûkê me diçûne Kanîsarka av dianîn, ez şahidê vê bûyerê me, me gelek ji çem ava Kanîsarka aniye û me bi cêra aniye, me meles didan ser devê cêra û me dan ber deriya ser Inzêlê, bayê lê dixist dicemidî, ava wê jî gelek xweş û û saxliqlî bû. Neyse. Got keça me re avê bîne, keça mezin cêrê xwe avêt milê xwe berê xwe da kaniyê çû wexta cêrê xwe dagirt bala xwe da êl pala kaniyê kulîlkeka sor a zehf xweşik e serê xwe dagerandiye ser kaniyê û wisa şewq dide kulîlka zehf xweşik e. Keçik ket hizr û mitala got ey eva bavê min ê min bide mêra ez ê mêr kim. Wê Xwedê kurekî bide min, wê kurê min were mala bavê min, wê ew zarokê gundê ev hev ra bilêzin, wê herine ser kaniyê û wê destê xwe bavêje vê gulê, wê bişemte bikeve kaniyê du metre kûrê kurê min ê li kaniyê bifetise, wey pepûk, wey reben, wey ez qurba, wey ez gorî. Ez ê xwe bi qurbana te kim, çavê diya te bi ra birije, dira diya te bi qurbana te ve, diya te çima li kaniya nefetisiye, heywa bi tep û mista û kulma hate ser û çavê xwe li xwe da û dest bi girî kir û dewam kir. Bavê bala xwe dayê kê keça mezin niha ji a piçûk ra pey wê ra got, got keça delal û berketî ka here daye xwişka te çû avê nehat gelo tiştek nehat serê wê ka çima nayê ka here binihêre. Evê keçê jî rabû berê xwe da kaniyê hat ku xwa wê li ber kaniyê û digirî. Eva destê xwe stiyê xwa xwe danî got xwişka min a delal, xwişka min a rindik gelo çi hat serê te tu çima digirî derê te dêşe hinka li te xist hinka gotinek ji te ra got. Got xwezî xwişkê ku derik min bêşiya. Bo çi? Ê got xwa min, ma ne wexta min û mêra ye. Got erê. Bavê min ê min nede mêra goyê te bide. Ma ez ê mêr nekim got tê mêr bikî. Ez ê kur û qîza neynim got erê. Ez ê kur neynim got belê tê bînî. Wê kurê min bi min re ya zarokê gundiyê re were ser vê kaniyê, wê çav vê kulîlkê keve, wê destê xwe bavê kulîlkê wê bikeve kaniyê, wê di kaniyê bifetise. Û giriya bi tepa serê xwest û da girî û qîra. Xwişka wê jî pê re giriya, Wey xatiye ka te bi qurbana te be, xaleta te bi qurbana te be, wey pepûk, wey ebdal, bira xatiya te gorî serê te be, bira ez bi ketima xatiya te nekete û tatî misafirî mala bavo mêvanî û tatî ser kanî û ketî û dest bi girî kir û dest bi tep û rapa kir û ew jî giriya. Bavê dî ku nehat bavê rabû gopalê kur destê xwe hat ku herdu ser kanî bi heda digirîn. Keço law we xêr e çira hûn digirîn? Got bavo wela hal mesele ev e ma çima negirîn ma tê min nedî mêra got erê Ê got ez ê mêr nekim wê sebiyê min nê ser kaniyê wê nekeve vira destê xwe navê kulîlkê wê bikeve kaniyê bimire û ez jî wê boyê digirim. Bav rakir gopal wan xist got qîzê kera. Ka min dayî we dayî mêra. Ker tine hûn afir çêdikin. Ker tine hûn kurtan çêdikin. Ka bi xêr mêr dikin ji ka sebiyê we kur e ji ka qîz e ka çêdibin ka nabin li wan xist hanî malê. Guhdarên delal û ezîz. Hizr û xiyalê xwe nedine ser tişta. Gelek tişt hene naşine serî. Bihêlin li hêviya Xwedê. Him bimînin bi xêr û xweşî, win hemû emanetê Xweda bin. Em li pê bin, li gorê bin, nekevin nav dest û piya ya Reb.